Ew dewê xwe dikeyandin, dizanî bi çi dikeyandin? Bi ava kuna. Digotin a kun. Qamikî mele bavê min hebû tê bîra min wela emrê min 12 13 sal bû. Diya min sê kun tiş av dikirin ji bo bes dew. Şeş pênc dew key dikeyandin. Ev ne ev meşk. Heta saet şeşê sibî vî qeyve ev dew dikeya. Û vê ca roja ku maşallah ji Xwedê re dew kefiyeta di nîvişk wî helênî. Pênayê diçû. Wî nanî jî kê nav de ka rûnê min sor bû sor nebû. Wece ew rûn direqifan di hevdu ji kûza, ji panîr. Kûzê wa jî vel cem in. Ew kûzê ku niha heta hingî me nîvişk û panîr dixê vel cem hene. Yanî ji wa re min neştine herin. Min ew tiştê tûrasê ê diya me, min ê dayik û bavê xwe ji bîr re nekir, min anîne vê derî ji pay xwe. Min got Xwedê ez neyênim wê ku yê ku çin. Vê cem hino hino ji vir anîn, hin ji vir anîn. Xwedê dergûşê te pî bûn, em piçûçik bûn, tê de mezin kirin. 12 13 nefs em di wê dergûşê de mezin dikirin. Ê ên hat zarokê tênê deh dergûşa ji war dikirin, deh ereboka ji war dikirin. Wa heseb. Berê gelkî xweş bû, wed'ê berê xweş bû. Kes kesî yanî kesî nediqeherî, çûne civatê hev. Televîzyon nebûn, tişt nebûn. Diçû cem camêr ne te hevîr dikir şiîra. Te dinyak şiîre di desta dibirî. Hevîrê şiîra wela min bi destê xwe şiîre jî birîne. Wî bi emî çine civatekê mî heqa hevîr bin hevîr dikir diya min, me dibire mala. Ew hevîr me xilas kir ser bergeşa. Û dihat me tanî malê heta hişk dibûn ew qat qelandin. Di çuwal savar me dikelandin. Hemû me dikelandin me dixwar. Ê niha em tenekekî em ê nê salekî em naxwin.